Dîmen ji Amedê ji zeviyek 200 donimî ya pîvazan e. Werza perwerdeyê îsal doh dest pê kir lê zêdetirî 40 zarokên ku divê niha li pola xwe li ser dersên xwe bana û li vê zeviyê di nav xwelî û xubarê de kar dikin û ew jê hay nînin ku dibistan jî vebûne. Zarokên karkerên demsalî her sal du meh berî betlaneya dibistanan di meha Nîsanê de bi dê û bavên xwe re dibin rêwiyên çandiniyê. Ew heta payîza dereng kar dikin û di dema destpêkirina perwerdê de jî mehek û nîv du meh piştre encax dest bi xwendinê dikin. Zame îş şina beşinci sınıf ma feqîrî çi oqilê xwe be pare ma kîno. Oqilê xwe di hefteyê dim re ez şîrî. Ez şina yedinci sınıf. Namê me Aynur o. Mamê piyaz. Diçû lîsê 11 ez gerek anka oqila xwe biyame ma anîn nava pîvazana. Çima tu ne li oqila xwe yî? Naşîne dibê ekonomîk sıkıntı heye dibê kamê çi her ne meşê ma game bavê me derdikeve em ji nika werê me ji ber nadin. Ka tu çima li mektebê nînî? Bavê min naşîn dirûma me tune. Amar nînin ku bête zanîn di werza nû de li kîjan bajarî çend zarokî dest perwerda xwe nekirine. Lê tenê ev zevî û ev hejmara zarokên li vê zeviyê kêm zêde didin nîşan ku ji bo bi hezaran xwendekarî perwerdê hêj dest pê nekiriye. Çaxa gewerin vê derê keskî gem bişixul tuneyê îşê xelkê nîvçe dimîne. Ji wî hesabî olarak em nika bişînin. Baş e ku ew neçin ji mekteba wan nîvçe dimîne ew ê çawa be? Mekteba wan jî ez zanim nîvçe dimîne. Ez jî zanim. Mekteb vebûye çar tane zarom darim mektebê nika ez ter pîvazim ew jî min re ye. Naçin mektebê? Na narim mektebê. Yê kengê herin? Ew birinci ayê her. Sezon hind kapanmış nebû min derxistin me anîn. Zarokê te nal cê te ne? Erin da min ova dere ana sınıfê yek yek dere dördüncü sınıf min derxistin anîn mecbur. Yê kengê herin? Hîn du meh dijem biran. Nûnerên Sendikaya Perwerdeyê Eğitim Senê jî amaje bi xeteriya derengmayîna zarokan ya ji bo perwerdê dikin û dibêjin. Ew zarokê ku du meh bi şûn de dest bi perwerdehiyê dikin yani di dawiya wê de tu perwerdeyê nabînin. Perwerdewan qut dibe her tim nîvco sal bi sal nîvco berdewam dikin û ev ji bo pêşeroja wan jî gelkî gelkî xeter e. Ev zaroka pir pir zêdeyê rêjeya wan serkeftinê nabînin. Daxwaziya me yekem ev e ku zarok bila hewcedarî tune be ku zarok bixebitin. A duyemîn jî eke rewş wisa be bi demekî kin de nikaribin çareser bikin heya ev malbat li karin li derve ne em bêjin wezareta perwerdehiya Tirkiyê divê çareserî bibîne ku mamosteya bişîne cem wan mehek dibe du meh ev zarok bê perwerdehî nemînin. Bi milyona xwendekarî bi zengila ewil îsal dest xwendina xwe kirine û gorî van zarokan ew gelek bi siûd in. Lê heta zengila xilasiya karên zeviyan lê nede, ne çûyîna malê ne jî destpêkirina dibistanê ji bo zarokên karkerên demsalî hîç nepêkane. Abdulselam Akıncı Rûdaw, Amed.